Ne tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şivî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duê meha Nîsanê, meha Avrêlê ji sala 2012 a 2000 û çend? 19 sene. Belê. Sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla em vê dersa hev dixwînin piştî meja eşê kitaba Pêxemberê Ummetê a ku Seyda Mala Abdulhadî Botî nivîsandiye di behsa heyata pêxember de li ser xutba xatirxwestinê Hecetulwîda xutba xatirxwestinê. Bi rastî jî ji ber ku ceyrana me tune ye ema bi reşê ve ne ema li ber lampê ne. Li mizgetê em ê dersa dixwînin û di şeveke pîroz û mubarek de ye di şeva Mî'racê de bi xêr înşallah piştî wê re em ê behsa Îsra û Mî'racê jî înşallah em ê bikin. Ka em guhê xwe bidina xutba Pêxemberê aleyhissalatu vesselam a xatira bê ma çi gotiye. Ji 40 hezarî zêdetir Misliman li ser girê Erefê kom bûbûn û çav û guhê tevan li pêxember bû silafa Xuda li bê ka çi dike û çi dibêje. Bi carekî dinya sekinî da ku guhdarî peyv û telîmatên pêxember ên dawiyê ka gotinê wî ye dawiyê ji umeta wî re wê çi bê guh lê kin. Pêxember silafa Xuda lê bê li ser dewara xwe li ser devehê ji misilmanan re xutbeyeke pir girîng xwend. Tê de bi kurtî prensîb û baweriyên Îslamê beyan kirin. Prensîbê Îslamê, bîr û baweriyê Îslamê, rêbaz û qanûnê Îslamê çi ne û li bi kurtasî beyan kirin. Temamê xutbê ev e. Xutba Pêxember ya wê rojê ser girê Erefeyê em ya nivişt. Mirov no. Pêxember aleyhissalatu vesselam bakire însana hemû mirov no. Ne ji ereba tenê re, ne ji misilmana tenê re, ne ji kafira tenê bê mirov no. Eyyuhen nas. Gelî însana, gelî mirova. Li min bihesînin Ez nizanim dibe ku piştî vê salê di vî cihî de ez hew leqayî we werim. Piştî îsal û şûnda li eynî cihî dibe ku ez leqayî we newim. Manaya wê çi ye? Yanî ev heca ev heca min e dawiyê ye. Saleke di vî çaxî di mewsimê hecê de ez û hûn em leqayî hev nayên. Mirovno, bêşik, xwîn û malên we ji we re heram e. Xwîna we li hev heram e, malê we li hev heram e. Yanî hûn rabin herin malê birayê xwe jê bistênin, hûn bemê xwîna wî birjênin, Xuda heram kiriye. Û xwîn û malên we mîna muqedesetiya vê rojê û vê mehê û vî bajarî muqedes e. Bê çilo ev roj rojeke pîroz e, tê roja Erefê bû û ew meh meha Hecê Zilhicce meheke pîroz e û ew bajarê Mekkê bajarekî pîroz e. Bê wana çilo muqedes in, a pîroz in, eynî wilo xwîna we û malê we tiştekî bi qîmet e. Divê ku hûn malê hev talan nekin, malê hev bi hîle û pîle û bi xesbê û je mestênin. Tev adetên cahiliyetê di bin lingê min de ne. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Urf û adetê cehaletê min kirine bin lingê xwe de, bin lingê min de ne. Ti esera cehaletê yanî Îslam qebûl nake. Ji hatina Îslamê û şûn de ew urf û adetê we, ew qaîde û Quranê we yê dewra cehaletê hemû dikime bin lingê xwe de. Cehalet çi ye? Beriya Îslamê, ji beriya Îslamê re tê gotin cehalet. Tiştê ku ne li kirasê Îslamê bê, tiştê ku nekeve bin çarçeva Îslamê de ew cehalet a. Çi dibê bila bibê ew cehalet a di bin lingê Pêxember de aleyhisselatu vesselam. Pêxember aleyhisselatu vesselam kine bin lingê xwe de. Yanî lazim e dernekevin. Niha em ê bi heyra vî tiştî neka ê ne dibê adetê me wilo ye niha jî em wilo ne. Mesela welatê misliman heye, gundê misliman heye, em misliman in tev de heyra li vî gundî em ê ji hev re bêjin heyra vî tiştî nekin heram a. Ê dibê ne adetê me wilo ye ji berê ve me ji bav û kalê xwe dîtiye hal wê ye. Ê ev adetê bav û kalê we ji berê de ziddê îslamê ye, ne çarçewa îslamê ye, cehalet a. Pêxemberê aleyhisselam selam gotiye di bin lingê min de ye. Çi urf û adetê cehaletê hebe? Hatine betalkirin û hatine rakirin. Ez wa betal dikim û ez wa radikim. Adet wextê ku ziddê îslamê bê ez wa betal dikim. Ez wa radikim. A di bin lingê min de ne. Çi dibê bila bibê. Meydana adetine pîs ketine nav welatê me de tersî îslamê ji nav yehûdiya û filaha. Ti bê xwarina me weke waye, cilê me weke waye, rabûn û rûniştina me weke waye, keyf û şahiyê me weke wan in, dawet û nîşanî û her tiştê me weke wan in. Evane adetê kufrê ne, adetê cehaletê ne, pêxember bên wan re kirin. Ez pêşîn ji xwîna me, xwîna kurapê xwe yê Harisê kurê Ebdulmuttalib ê Rebîa betal dikim. Adeteke cehaletê hebû wextê ku daweke xwînê yekî yek kuştiye ser tiştekî pûçik û êdî dawa xwînê wilo berdewam a. Kurapekî Pêxember aleyhisselatu vesselam Harisê kurê Ebdulmuttalib hatibû kuştin, got ez xwîna wî betal dikim. Yanî got xweyê wî bêjina mê xwîna wî birjênin di heyfa xwe em nabûrin, ez vî adetê betal dikim, tersî îslamê ye. Ez ewil xwîna kurapê xwe ez betal dikim. Bila yanî manaya wê çi ye mala apê min neçin nebe wela mê heyfa xwe hilênin. Ew adet rabû. Ewil ez xwîna wî betal dikim. Faîza cehaliyetê hatiye rakirin, ew faîza ku di dewra cehaletê de pev dikirin, ez wê faîzê dirakim. Çi dikirin? Deyn ji min re lazim in. Ez ê herim deynekî ji yekî bixwazim ka sed weraqeyî bi deyn bide min. Wê sed weraqeyî bi deyn bide min heta heyvekê. Wê heyvek werê pere nînin ku ez bidimê de sed weraqa bi perê wî. Yê vê naxwe Bû 150, min 50 dîya bête ser ji bo ku te di wextê xwe de neaniya, bû 150. Heftî ketiye çê, ez dîsa nikarim, min sed nikarîbû bidim îndî ez ê 150 weraqeyî çilo bidim. Min dîsa di wext de neda, digot bû 200, bû 300, bû 400. Wî dî wilo li min giran dikir, li min giran zêde zêde heta ku îde nikarim ji min derkevim. Êdî çi dikirin? Digot naxwe ji dêl deynê xwe ve Tu kolê min î. Ew dikire kole û ji xwe re dişixuland. Yanî sed weraqa bi deyn dabû lê ji bo ku di wextê wê de nikarîbû bidê nikarîbû neda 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 lê ser çû êdî qat qat sedqat lê çêbû êdî ji bin bar nikarî derkeve û ew dikine kolê xwe. Ez vê fayîza cahiliyetê radikim û ez pêşîn fayîza apê xwe Ebbasê kurê Ebdulmutalib ez betal dikim. Apê wî Ebbasê kurê Ebdulmutalib, apê wî Ebbas, fayîza deynê wî yê fayîzê li hineka hebûn û ez va deyna vê fayîz ez betal dikim. Ev tev de betal a û betal a. Îro îro dinya dev ji welatê kafira biqere û ji xwe ve bê welatê îslamê dewletê mislimane hemû li ser fayîzê ne. Xwe Teala dibêje çi? Dibê piştî ku hûn dev ji vê faîzê neqerin, Xuda û pêxember gore îlana herbê dike. Yanî însanê ku bi faîzê muamele bike, Xuda û pêxember pê re îlana herbê dikin. Yanî weke ku bi Xwedê û pêxember re herbê bike, Xuda wê pê re herbê bike. Ê însanê ku bi Xwedê re herbê bike, helbet wê mexlûb bibe, dawiya wî xisar e. Ew heye ne min. Bele. İnternet nazane. Nice. Bele. Ev xutba tiştekî zêde zêde muhim. Mirovno şeytan di vî diyarê we de yani di vî welatê we de ji hatin perestinê bêhêviya. Yanî şeytan zanê hêviya xwe qut kiriye ku hûn ji wî re îbadet nakin heta ebedê. Lê belê ji xeynî perestinê ger îtaiyeta wî werê kirin ew bi gunehên ku hûn piçûk hesab dikin jî razî ye. Ya welo bi temametî hûn îbadetê wî nekin hema di gunehine goya piçûk de jî bê yanî hûn wa piçûk hesêb dikin. Hûn di wa guneha de jî hûn biya şeytan bikin qîma şeytan tê îqayî de. Haydar bin ku şeytan we ji dînê we nezîvirênî. Heja we jê hebin ku şeytan berê we ji dînê we de nexê. Bele ku li vî welatî ew welatê dera ku Pêxember aleyhissalatu vesselam lê xutbe xwendî bajarê Mekkê ser girê Erefê. Ha îro ew der di bin hakimiyeta kufrê de ye. Bajarê Mekkê ew axa pîroz û muqeddes îro di bin Hukmê kufrê de ye, ew Quranê wê dirê, ew qanûnê wê dirê, ew yûnetima wê dirê xeyrî îslamî ye. Wek bajarekî xwediyê wê, qiralê wê got dest qiralê wê ma, weke got walîlika waliyê Emerîka û Îsraîl bê. Yanî ew der ne dewleteke bi serê xwe ye, ne bajarekî bi serê xwe ye, ew qiralê wê dirê. Wek waliyekî ku Amerîka tayînî wê dê kiribê. Ji çizgiya wî milîmekê jî dernakeve. Îro Mekka di bin îşxalê de ye. Di bin îşxala Amerîka û Îsraîl de ye. A kafira de ye. Qanûnê wê dirê xeyrî îslamî ne. Tê gotin cana gelek cara di nav milet de wilo meşhûr e, dibê li Siûdî şerîet heye virra piçan şerîetê li Siûdî nîne. Dibê li Îranê şerîet heye virra li ser ti erda Xwedê halê hazir şerîeta Xwedê Quran ne hakim e û nayê tetbîqkirin. Yanî belkî bi madeka Îslamê ku dibêjê destê diza jêkin li wê dirê hebê îdî bi sebeb ew tişt tenê Heye, dibê wela naxwe li Siûdî şerîet heye. Wekî dinê ha welew desta jê dikin, destê kê feqîr û belengaza jê dikin. Ma xwe ne qey wa gire girê serokê dewletê diziya ku dikin mezinê wa, beqanê wa bê kî ne ê giregir. Vana ew diziyê dikin, ew cezayê diziyê li wan nayê tetbîqkirin. Feqîrekî, şerpezekî li wê dirê heke dizîke kiribê, ha destê wî jê dikin. Bi vênakê. Îdî milet bê qey şerîet wê derê heye. Şerîet li feqîra tê dibe ew mate tenê. Got Quran hemû jî li wê derê were tetbîq kirin yek ayete tenê jî newê yanî ji Quranê 6200 û kusûr ayetê Quranê hene. Bê em ê va 6000 a hemû tetbîq bikin lê wela yeke tenê em tetbîq nakin dîsa ew der nebû dewleta şerîetê. Ew der nebû qanûna îslamê. Ew nebû dewleta îslamê. Lazim e Quran lib bi lib, herf bi herf, nuqte bi nuqte, ayet bi ayet ku newê tetbîqkirin çênabe. Îslam yek parçe ye. Jev qîma wê qutbûnê nayê. Divê ku hemû parçe bi hev re bin. Ev pirsê ku kirin bêjin sêda. Ka na em xilas bikin lê bila navber nekevî de. Mirovno! Taxîrkirina mehê heram li gor keyfa xwe zêdeyiya kufrê ye. Rêga me got çar heyvê heram hene. Receb. Heyva Recebê me derbas kir. Heyveke pîroz e, muheram e. Zilqada, Zilhicce û Muherrem. Sisê pey hebin Zilqaada, Zilhicce û Muherrem û yek ne warê weke Receb ha niha. Receb me derbas kir. Ev her çar heyv divê heyvê heram in. Yanî di van heyva de şer û pevçûk û herb kêr nayê. Got kafir ji ber xwe newin di va heyva de bela xwe li me nedin, em ji ber xwe naçin bi ware herbê nakin. Noqtê ew rabin herba me bikin di va meha de em jî ew ê bi ware herbê bikin. Êdî kafiran çi dikin? Ev heyvê heram bi wa dileyîstin. Kêm dikirin, zêde dikirin, hinek ji wê bi ser wê ve dikirin, hinek ji ya dî bi ser ve dikirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Taxîrkirina me yê heram mesela taxîr dike. Hê çend roj jê re mane dibê dibê vaye ew hey hev ew hey hat. Yan jî ev du roj in jê xilas bûye, ev du roj in jê xilas bûye hê jî lê zêde dike. Kêm û zêdekirina wê zêdebûna kufrê ya. Kesên kafir pê dikevine şaşiyê, însanê kafirî di lev şaş dika ev meha heram e an no. Salekê heram û salekê helal dikin. Ê wextê ku îro 15 roja bi serê xistin, ê naxwe sala werî dê 15 roja kêm hesibêne. Heger heyvekê dane paş, sala werî dê heyvekê zûtir tê dêne pêş, yanî ji eyara wê têxin, ev çênavê da ku jimara mihên heram ji xwe re sivik bikin. Bêşik zeman zîviriya halê xwe yê eslî. Yanî ji roja ku Xwedê dinya ava kiriye zeman çilo digerê hatiye ser halê eslî. Mîna halê wê roja ku Xwedê erd û asîman afirandine sal 12 meha. Çar meh jê heram in, sisê ji wan li xwe hebin, Zilqada, Zilhicce û Muherrem û Receba dineqeba Cemadul Axîr û Şabanê de ya. Beriya Recebê Cemadulî Axir heye û piştî Recebê jî Şaban heye. Em tişekî dî li vê derê wek navberekê em xutba Pêxember aleyhissalatu vesselam ku me behsa Receb, Şaban û Remezan van meha me kir. Îro pîlaneke kafiran ku henekê xwe bi muqedesatê Îslamê dikin heye. Tiştê ku di Îslamê de şîar û sembol in û di Îslamê de qedr û qîmet ji wan re heye, kafir tinaz û henekê xwe pê dikin. Dêhna xwe bidinê de gelî misliman e, gelî temaşevan e, guhê xwe bidinê de Receb meheke heram û pîroz e. Meheke pîroz e li ba Xwedê. Receb eynî wilo, Şaban eynî wilo, Remezan eynî wilo. Ji ba re sê mehê pîroz û mibarek in ji xwe meha Remezanê, meha ku Quran tê de nazil bûye. Beriya wê meha Şabanê, beriya wê Recebê. Kafiran çilo henekê xwe bi Recebê û Şabanê kirine? Di wan filîmê xwe de navê pîsê xwe bê kî ya? Yê pîs kirine Receb. Got êdî navê Recebê gava hate gotin ew însanê pîs were ber çav. Navê Şaban meha pîroz a dua filîmê got misliman hemû li wî filîmê wî dimêzênin û wî Şaban pê tê meşhûrkirin. Goya wî zehf qenc jî dihesibênin. Bê Şaban însanekî zehf qenc e. Ji bo ku di filîma de heneka dikê, xelkê dikenênê, wa dikê di xew de ji wa ye dibê Şabanî zehf qenc e. Îro misliman newêrê navê zarokê xwe dênê Şaban. Navê Şaban ji nav me rabûye. Bi sebeb çi? Kes cesaret nake ku navê kurê xwe dêne Şaban. Ji ber çi? Ji ber ku neyarê Îslamê ê ku ew filîm çê kirine, neyarê Îslamê bûne çiwa ew ê pîs navê wî dayîne Şaban. Hema got bê Şaban ev meha pîroz nayê ber zêhna me, ew pîs dike însana, ew xirab, ew fehş, ew çepelê însana ku filîmê wî dileyzin û her roj mala me de em li wî seyr dikin, he ew tê ber çav. Divê wana ku navê kurê xwe dên me Şaban wê henekê xwe pê bikin. Ew tê ber çav. Got me divê filan kes navê te çê got bê Şaban e te dî civat hemû pê kenî. Çima ew pîslikê însan e ku di televîzyona de dileyîzê ji wî bênamûsî, ji wî xirabî, neyarê îslamê û xelk dibêjin bê filîmê qenc yê Şaban na. Divê ev filîmê bi dinya pîs in, filîmê Şaban e zaf paqij in. Filîm ji filîmê Şaban Pîstir nîne. Belê. Heçîka ew filîm in. Yanî ez naxwazim wî pîslikê însan e ku ez vê meha mubarek ez navê wî bêjim. Ew însanê ku xirab henekê di her filîmê xwe de henekê xwe bi îslamê dike. Lê belê ji ber ku bi kenek û dikê şeklê tinaz û heneka de milet dikê xew de heja milet jê nîna. Filîm ji filîmê vî însanê pîstir tune ne. Filîm ji filîmê vî fahîşetirtir, çepaltir nîne. Lê ji ber ku xelkê dikenênê heja xelkê jê nîna ku di kûjan nuqtê de heneka xwe bi îslamê kir. Hema derba wî ya mezin ku li îslamê de navê pîroz ê Şabanê li ber çavê xelkê herima. Êdî yekî dî derketiya. Ji xwe navê Şaban rabû. Kes newêrê navê zarê xwe dêne Şaban. Ma Receb. Receb jî pîslikî însan e derketiye navê wî filîmî kirine filîmê Receb. Dêna xwe bidinê de di va em naxwazin navê wî bêjin. Di va filîma de ê ku rola pîs dileyîzê di filîma de hemû filîma Ê ku rola pîs dileyîzê her tim navê mubarek lê dikin, navê îslamî li wan dikin. Weke Receb, weke Şaban, weke Remezan, Ebdulxefûr, yanî Muhammed. Ê ku rola pîs dileyîzin hemû navê îslamî ne, lê ê ku va rolê ne xirab dileyîzin navê vanê xerîb in, nê îslamî ne. Çima li vî Şabanî çima navekî dî lê nekir? Bila navê wî kiribana Tanjû. Bila navê wî kiribana Tarkan. Di van filîma de ê go mesleka wa wilo kêm a, çaycîtî ya, wa dira paqij dike, çopçiyê navê wa ya Fatma ye, ya Eyşe ye, ya Zeyneb a. Lê ê go wilo zengîn be û mesleka wilo pêşketî ji wa re hebe navê wa Derya ye, navê wa çi ye navê wa navê wilo nû, navê wa Sîbel a, navê wa nabine go ne îslamî bin. Li wan dikin. Ev jî derbeke îslamê ye. Yê serxweşê pîs kêjan e navê wî li wa dikin. Ew di filîmekî de hebû sa di wî filîmî de sakek hebû. Sa bavê wa bû. Navê wa Seyda. He? Pulsar. Ha, sakek bû. An jî li annem Seyda. Erê ez zanim navê wî nayê bîra min. Navê wî Seymuzanin danî bûne çi? Nayê bîra min. Navê wî Seymuzanin çi bû? No. Osam. Osam Mirzad. Na navê wî Sey navekî wilo navê Allah bû. Giyaseddîn bû, Giyaseddîn bû navekî Sey. Ez nizanim ez nayê bîra min. Navekî mezin navê wî Sey dana İslamî. Navekî wilo îlahî bû. Ev jî derbeke İslamê ye. Navê Ramazan li çi danîn filîmek jî hene bi ser navê Ramazan çêkirin. Yekî zalimî pîs e navê wî kirina Ramazan. Ji bo ku gava te got Remezan hemen ew werê ser aqil. Got te got Receb hemen ew ê fehş werê ber çav. Got te got Şaban hemen ew ê pîs tê ber çav. Yanî ev jî siyaseteke kufrê ya li hember Îslamê divê ku em jê şiyar bibin. Û piştî ku me behsa filîma kiriye dixwazim vê jî bên me bîr. Evan filîma her tiştê wa neyartiya wa bi Îslamê ye. Bê Îslamê çi heram kiriye di wa filîma de heye. Tu bê zina heye zina. Çîplaqlik tazîbûn heye heye. Tu bê qumar heye heye. Tu bê dans, zilam û pîrek nav hev de heye heye. Îçkî, qumar hemû fi'lê pîs hene û ji xeynî wê ku henekê xwe bi Îslam û Quranê dikin. Û yê ku li va filîma jî dimêzêne hemû kî ne? Em in, em misliman, em li wa dimêzênin. Yekî misliman narabê ser xwe bê heyra ev filîm zimandirêjayiya dînê min dike, henekê xwe bi dînê min dike. Ha Taceddîn. Ha Tac na navê te eyn got Taceddîn. Ha navê wî Seyî kine Taceddîn navê wî Tarqan bana. Çima nekine Tarqan? Bila navekî dî bî çima bê Taceddîn? Ew yekî dî heye yekî her tim serxweş a bêxefûr. Î her tim serxweş a. Çima navê wî Xefûr navê Allah lê kirine? Bila navê wî tiştekî dî danîbana. Mesela hemû jî wilo niha ê ku rola pîs dileyîzin navê îslamî li wa dikin. Ev jî fiîlek a. Misliman ji vê re şiyar nabin. Ka bila navê bavê me li wî danîbana li wî serxweşî li wî seyî me qebûl nedikin. Ha îro çendakê heye dizî filîmek dileyîzê navê wî nizanim Qey va roja henekê xwe bi urf û adetê Mêrdîniya Hercaye bê çiya? Di wa filîma de qey henekê xwe bi urf û adetê Mêrdîniya kiriye miletê Mêrdînê rabûne şipiya milet hemû di va înterneta de di va fesbûka de dibe ya û dibê heqaretê li me Mêrdîniya dikin. Ya û heta niha Erê heta niha ji roja ewil ve va filîma ê Tirk Divê Tirk sînemasî wa dîziyê Tirkan ji roja ewil de heqaretê li Îslamê dikin. Ji roja ewil de heramiyê Îslamê tinazê xwe pê dikin. Heramiyê Îslamê diperçiqînî û yê ku li va dimêzînî jî hemû misliman in. Misliman bê îro dîzî filîmê min heye. Tazî bûn tê de heye, çîplaqlik tê de heye, jin û mêr tazî yanî ne jin û mêrê hebin jî. Jina şêr xwe kê ve xwe rû dike mêr. Û amê wî zilamê rût ji pêr xweha xwe ve, ji pêr keça xwe ve, ji pêr xaltîka xwe ve, metka xwe, xalta xwe ve bi hev re niha dîzî filîme bimêzênin. Yek misliman nerabûye negotiye yaw ev filîm heqaretê li dînê me dike. Lê çima êdî va roja dîzî filîmek derketiya dev tavê jê urf û adetê mêrdîniya ez dimêzênim ê mêrdînî van kurmancê me Di Facebooka wa de em ê vî filîmî em ê protesto kin. Ê heta niha heqaret li dînê te dikirin. Çîplaqlik tê de heye, tazîbûn tê de heye, fehşiyat tê de heye, qumar, îçkî hemû tê de hene. Te tepkî te nedida nîşandan. Lê çima avêtî urf û adetekî kurmanca êdî hê ji nû milet hê ji nû bi xwe bihat. Weka çîrokekê dibêjin rast e vir e nizanim. Dibê miletê Urfayê êdî zaf hez ji bîbera dikin. Bîbera sor, îsota tûj. Ya tûj. Got gotin, Va neyar hat, neyar bi ser bajêr de girt, welat çû, got Urfaliya dengê xwe nekir. Got heyra got namûs çû. Neyar hat bi ser me de girt namûs çû. Got dîsa deng ji xwe neanî. Ka hêdî. Got heyra got dîn çû. Got dîsa kesî deng nebire xwe. Got kuro got îsot çû. Got tu got çi? Got îdî hêj nû bihar got mana xwe min ji çi ne na heydî rabin. Bahsa dîn dibê heyna dîn çû kes dey nake, namûs çû kes dey nake, welat çû kes dey nake, lê got îsot çû hêj nû îdî serê wan li heza dikeve. Hêj nû got mana xwe min ji çi ne na heydî em rabine ji piya. Avana jî a misliman jî wilo na. Ya di malê mislimanan de gere ev qenalê televîzyona newre neyîstandin. Ev dîzî fîlmî ye naxwazim navê wa qenala bêjim hengî pêşiş a naxwazim navê wa qenala bêjim. Ev dîzî fîlmê çîplaq, tazî, rût, îçkî, zina, fahşatiyê teşwîq dikin. Got teşwîqa însana dikin bal zina û fahşatiyê û çîplaqliqê û ta û qumarê wa va divê ku misliman va qenala ji xwe ji malê xwe bavêjin. Qeyd nekin di televîzyona xwe de û li va filîma seyr nekin di eleyhiyê dîn de ne. Belê. Em berdewam bikin xutba Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Mirovno ji Xuda bitirsin, mafê jinan pêk bînin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê gelê însanan ji Xwedê bitirsin. Heqê jina, heqê pîreka bê çiya bên cih. Heqê jina winda nekin. Avaya ê ku heq daye Îslamê, heq daye pîrekê beriya niha bi 1400 salî Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam Îslamê behsa pîrekê kir. Heq heq ne ew e ku pîrek xwe tazî bike, pîrek xwe rût bike, pîrek ser û dilê xwe bê di fahşatî û di xirabiyê de. Heq tiştê ku Xwedê daye de. Bigire. Ez berîkê de. Ana got bê bila her kes radibê bê bila heqê pîrekê ser çawa heqê hemû kesî xwedê de heqê pîrekî dî çi ya? Qesdawa pê yanî bila xwe tazî kê, xwe rût kê, serbest bê, bizewicê, nezewicê, keyfa wê hat, bi kê re rabê, bi kê re rûnê. Dibê bila pîrek jî bi serê xwe bê. Yanî bi serê xwe bê çi? Fahşatiyê de bila bi serê xwe bê. Bila mêrê wê eleqa xwe pê neyne. Îşe bi guaz nayê. Keçê got guaz nayê. Ez ê îşe li dîskotê bim, li barê bim, li parqê bim, ez û sevgiliyê xwe em ê bi hev re gerin çine filan deverê. Bav nikare dengê xwe bike, jin mêr nikare dengê xwe bike. Bav nikare bêje keça xwe re bêje keça min çi îşê te bi wî zilamî re heye, çi îşê te li wê deverê heye. Dibê ev jî heqê pîrek e. Pîrek jî azad e bi serê xwe ye, ozgurlik. Dibê ozgurlik qadin heqlerî. Heqê pîrek e. Jinika kengî rabê, kengî rûnê, çi qiyafetê li xwe kê, herê kîjan dawetê, herê kîjan govendê, bi dizewicê, nazewicê, bê nîkah bi zilamekî re rabê rûdinê dibe. Ew jî bi serê xwe ye. Ne zilam vî heqî jê re heye, ne pîrek vî heqî jê re heye. Heq çi ye? Tiştê ku Xwedê û Pêxember dabê. Tişta ku Xwedê nedabe ew ne heq e. Weke niha tu çûyî malekê mêvandariyê bê xwediyê malê çi anî danî ber te, ha ew heqê tê ku tu bixwî. Tişta ku neanîbê ber te ne heqê te ye. Em jî ebdê Xwedê ne, em erda Xwedê ne. Tiştê ku Xwedê dabê me ew heq e. Tişta ku Xwedê nedabê ew ne heq e. Zina ne heqek e. Faîz, qumar, îçkî ne heqek e. Çîplaqliq û tazîbûn ne heqek e. Naxwaze ê min mala te, ez ê bê keyfa min nayê, ev pencere bila nar bibe, ez vê pencerê ji min rake. Ez ê me mala te bi ser û dilê xwe ez ê wa dira tev û lev dim keyfa min dixwaze tê wî heqî dê min. Kes wî heqî nade mêvanê xwe. Yaw keyfa mêvan ji vî tiştî re nayê. Go xwediyê malê nedabê de ne heqê wî ye. Zina ne heq e. Fahşiyat ne heq e. Îçkî qumar ne heqek e. Tazîbûn ne heqek e. Li ser erda Xwedê tu nikarî bêemriya Xwedê bikî. Bêemriya Xwedê nabê heqek ji te re. Heqê wan winda nekin. Bêşik ew amanetên Xwedê ne gelî însanan. Pîrekê we amanetê Xwedê ne li cem we. Ê ku amanetê Xweda bê, ê tu jî hez Xweda bikê tê wî amanetê xweyî derkevî. Amanet yanî xwe gelî pîrekan Xwe Teala qedir daye we we kiriye amanet. Gotiye win amanetê min in li cem silama. Xwe Teala win kirine amanetê xwe. Yanî pîrek li ba Xwedê wilo bi qîmet a, Xwe Teala gotiye ev amanetê min e li cem te. Şerefa ji vê meztir çi heye? Got Xwe Teala gotiye pîrek amanetê min in, min teslîmî cem we zilama kirine û hûn bi emrê Xwedê namûsa we li xwe helal dikin. Kêjan bab ji pêr keça xwe ve rabûye? Ji pêxemberê Îslamê Hezretî Mihemed pê ve. Çiqa keça wî Fatîme ketiye hundirû de pêxemberê aleyhîsselatu wesselam ji ber ve rabûye. Ji pêr keça xwe ve rabûye. Di dinyayê de. Divê bila pîrek sibê heta êvarê herê li daîrê bişixulê. Pîrek sibê heta êvarê li ber dikanê bişixulê ev heqê pîrekê ye. Ne heq e. Pîrek bê bila xatûna mala xwe bê, xanima mala xwe bê. Heta nezewicî bê bavê wê mecbûr e xwarin û cilê wê bê çi îhtiyacê wê bidiyê de, gava mêr kir jî mêrê wê mecbûr e bidiyê de. Zêrê pîrekê weke niwala biherikin jî pîrek ne mecbûr e ji wa zêrê xwe li xwe û zarokê xwe û mêrê xwe mesref bike. Zêrê wê jê re hilandî, mêrê wê ji kûdê tênê mecbûr e bênê bi helaliyê yanî helbet ne ji heramiyê. Êvanê got bê heqê pîrekê, azadiya pîrekê, ozgurlika pîrekê. Pîrekê esîr dikin divê sibê heta êvarê here li dikanê bişixula. Here li vê mexazê, li vê dikanê, li vê sekretariyê, li vê memûrtiyê sibê heta êvarê bişixula û terka mala xwe bike divê ev heq a, ev ne hiqûq a. Tu li malê Qedehek çay ji xwe û zarokê xwe û mêrê xwe re çêkê û vê dikine koletî. Ê şirketa ku çê lê dişixulê ji hezar zilamî re çayê û îkramê dike. Li mala xwe du sênîka bişivê hûn dibe koletiya. Ê diçê fabrîqekê, şirketekê dişixulê, li otêlekê, loqintekê dişixulê şivê çayê îkram dike, garsontiyê dike. Di teyarê de pîrek hostêsa wê xwe tazîkê xwe rû dike. Û wê ji 400 500 heb zilamê teyarê ê xerîb re wê çayê û avê û qehwê û qola û eraqê û serwîs dike îkra ji wan re serwîs dike garsontiya wê dike. Lê golmala xwe ji mêrê xwe tenê re çayê çêkir bê wela kola mêrê xwe ya. Ê tu heta te ji koletiya mêrê tu bê min derxist tu çê tu wê dike kolê 400 500 heb zilamî. Di şirketina de hezar heb îşçî heye. Ev ne azadî ya. Azadî ew e ku pîrek mala xwe rûniştî bê, dayîka zarokê xwe bê û jina mêrê xwe bê û guhdarê nobetçiyê mala xwe û mêrê xwe bê û guhdarê meelmê zaroka bê, eğîtîm û terbiya dînî bidê wan e. Heqê pîrekê ev e. Heqê pîrekê ne ew e sibê heta êvarî camê xelkê li dikana paspas bike ber dikanê wa û êdî xwediyê dikanê ew sekretar a, patron e, patron î ji dest bavêjê de û namûsa wê binpê bibe. Ev ne hiqûq in. Naxwe we jê teslîm standine, ev emanetê Xwedê ne, we ji Xwedê teslîm standine û we ew bi hukmê Xweda we ji xwe re helal kirine. Yanî ev pîrek li we helal in, bi emrê Xwedê, bi izna Xwedê li we helal in. Naxwe divê pîrek bi izna Xwedê bê, bi mehra îslamî bê, bi nîkaha dînî bê. Got ne bi nîkaha dînî bê, bi çi nîkahê din bê bila bibê, ew nîkah îslam vê qebûl nake. Nîkaha resmî dibêjin, nîkaha dewletê dibêjin ev nîkah li ba Xwedê tune tê hesêbîn. Bê çilo dewlet nîkahê dînî qebûl nakin, li ba dewleta îtîbar ji nîkaha dînî re tune ya, Nîkaha dînî tune hesêb dike, Xwedê jî nîkaha we tune hesêb dike. Bêşik, heqê we li ser wan heye û heqê wan jî li ser we heye. Heqê we li ser wan ew e ku kesekî bê riza we nêxine hundirê mala we de. Heqê we çi ye stû jinê we de? Bê izna we destûra kesekî li mala we nedin. Ger Ger bo vê bikin bi lêdanek sivik wan tadî bikin. Yanî bê zina we. Yê ku keyfa we jê re nayê bê zina we destûra hinekan mala we dan hûn ê lêdaneke sivik hûn ê li wa bikin. Ne lêdaneke ku ser çavê wê reş û şîn û tehl bike, deverne wê hastîne wê deverne polê wê bişkêne. Na, lêdaneke sivik a li wê yanî got çengê te bilind nebe. Lêdaneke wilo sivik ew jî ne li deverê ku tê laşê wê deverê wê şîn û reş bike. Na, lêdaneke sivik tê lê bike. Belê, di ayeta sûretê Nîsa de jî, sûretê Nîsa jî ayetek heye nayê bîra min, dibê eger ku ev pîrekê we fehşatî kê bikin, Yanî çine ne rê bikin bê ewil nê weaza li wa bikin. Wate ku ji emrê we derkevin, ji çizgiya we derkevin, hûn ê ewil weaza li wa bikin. Weaz feyde nekir, hûn ê cihê xwe ji wa veqetên. Hûn berê wa de narazin. Ku ji wê jî nehatine rê, ji nû hûn ê lêdaneke sivik ji wa bikin. Ew jî ne li ser çima xwana min hazir nekiriye, cilê min neşiştiye, filan îş nekiriye bêvan. Ser vî îşî, ser xizmeta malê tu nikarê pê de bixeydê. Evê xizmeta malê pîrek bi xêra xwe dike, dike, nake ne mecbûr e bike. Xwarina te çêke, cilê te bişwê, wa de bimalê, firaxê te bişwê. Yanî ev ne emrê barê wê ye. Heke bi xêra xwe kir, kir, nekir tu li ser vê nikarê pê de bixêdê. Lê ins wekî dî jin mecbûr e biya mêrê xwe bike. Gava got neçe neçe, dernekeve dernekeve. Filan kes ora. Nerabe nerûne filan kes izina wî mala min neda neda. Wextê ku va tişta bike helbet bêemriya wî dike heqê zilam hingî di vir de xwe ta li heq daye de got lêxe ew jî lêdaneke sivik. Kî çi dibêje bila bibêje got bê di îslamê de lêdan nîna heye. Em ê ji ber wa ji bo ku ne bi hesabê wa ye ev mesele ne li hesabê wa ye îdî em ê emrê Xwedê em ê veşêrin. Lêdan heye û heye. Belê. Ne li ser qedehek av. Zilamê me çi dikin? Ser qedehek av çima gotiye ka avê bêne, gotiye temam ez ê nim deqekek maya û hema rapandinê de lê dixim. Ne lê dana ji bo wilo. Tu ji bo xizmeta xwe tu nikarî lêxî. A. Û heqê wan li ser we ew e ku hûn îhtiyaciya xwarin û vexwarin û lixwekirinê ji wan re bi adet pêk bînin. Bê adet çi ye? Pîrekê weke wê çi li xwe dikin, çi dibixwin, çi eynî va tişta gere tu bidê wan. Mirovno, peyvê min baş fêhm bikin. Vaye min ji we re teblîx kir û min ji we re kitêba Xuda Quran û sunneta Resûlê wî min ji we re hiştiya. Ez ji we re di tişta dihêlim, Quran, kitaba Xudê û riya pêxember ez ji we re dihêlim, hedîsê pêxember ji we re dihêlim. Ger hûn xwe bi herduka bigirin, di riya wan de hûn bimeşin, hûn ê hev bikevine. Ger hûn xwe bi herdukan bigirin, di riya wan de bimeşin, hûn ê hew bikevine şaşîtiyê û kufrê de û nema bikevine şaşîtiyê de. Lê wextê ku hûn biya wan nekin, hûn ê bikevin şaşîtiyê, hûn ê ji çizgiya îslamî derkevin. Mirovno, emîrên we yanî serokê we, mezinê we, em guhê xwe bidine vê, ev jî zaf tiştekî muhîm e. Serokê we, mezinê we heta ku kîtaba Xwedê di nav we de hakim dikin, guhdarî wî taiya wa bikin. Serokê we, mezinê we Ku kîtaba Xwedê yanî Quranê, şerîetê, anayasa Xwedê bikine hakim di nav we de, hûn ê biya wa bikin. Lê wextê ku ne Quranê bikine hekem, layîqliq û demokrasî û qanûnê Ewropa û kufrê bikine hakim, em biya wa serok û wa mezinan nakin. Welew ew emîr kolekî zenciyê porqijî bê, kolekî zenciyê porqijî. Di dereke dî de hedîsekê got dibê serê wî weke lipek mewîj jî bê. Welew serokê we mezinê we serê wî weke lipek mewîj ew lip çûçik jî bê. Piştî ku bi kîtaba Xwedê di nav we de hukm kir, kîtaba Xwedê kire anayasa û kire qanûn, hûn ê biya wî kin. Lê wextê ku ne Quranê ji ser bike hekem, bike hakim, anayasa di wê dewletê ne Quran bê hûn biya wî serokê wî mezinî wî nakin. Êdî ayeteke Quranê heye, Ev bêje Sûretê Nîsa de ayeta wê nayê bîra min, Ve ya eyyuhellezîne amenû, Ey ehlê îmanê, atî'ullaha, îtaiya Allah bikin, we resûlehu, îtaiya Resûlê wî bikin, we ûlil emrî minkum, û wî serokê ku ji we bê, mezinê dewletê ku ji we bê, yanî misilman bê, yanî bi kîtaba Xwedê ku hukm bike. Ev ayet û ev hedîs hevdu timam dikin, hevdu didine fêhmkirin. Serokê ku îş we bê yanî musliman bê Quranê bike hekem. Lê wextê ku ne Quranê bike hekem anayasa ne Quranê bê demokrasî û layîqliq û qanûnê Ewropa û kufrê bin em hingî îtaiyeta wî divê ku em nekin îtaiyeta wî hingî nayê kirin. Di bêemriya Xuda de îtaet ji ti mexlûqî re nayê kirin. La taata Lilmexlûqî fî me'siyetil xaliqî, Îtaet ji mexlûqî re nîna di bêemriya Xaliq de. Emanetê kolên we, gelî mislimanan emanetê kola bin. Emanetê kolên we, hûn çi bixwin wê bidine wan, hûn çi li xwe bikin wê li wan bikin. Heke ku guhdariya we kirin û we nexwest hûn li wan bibûrin, wan bifiroşin. Yanî kolê te biya te neke û tu nexwazê wî efû bikê jî nexwe lê nexe wî bifiroşe. Gelî îbadên Xuda wan nêşênin. Belê, koletî di îslamê de bi vî şiklî ye. Wextê ku misliman û kafir bi hev re herbê bikin, ew esîrê kafir a, ew eskerê wa ku kete esîr nav lepê me de, ew ê bê kole. Lê êdî maneya wê ne ew a me zulm û tadayiyê lê kin. Te çi xwar eynî xwanê tê ba jî bidê xwarin. Te çi li xwe kir eynî cilî tê bidê wa jî. Cilê wa jê te ne kêmtir, xwarina wa jê te ne kêmtir. Tu çi xanî de sekinî tê eynî xanîkî weke wa wekê xwe tê wa li bidê sekinandin. Yanî. Ev kolê min îcazê wî li hewşê di qulûbekê de ser kurtanê kerê dima rûniştandin wilo nîne. Mirovno guh bidêrin gotinê min û baş fêm bikin. Bizanibin Misliman birayê Mislimanî ya, Misliman tev de birayê hev in. Ji xeynî wî malê ku birayê we bi dilxweşî daye we, wekî din malê wî ji we re ne helal e. Ku birayê te bi dilxweşî malê xwe bidê te helal e, lê wekî dî ne helal e. Zilmê li xwe nekin û venegerine kufrê. Ya Rabbî ma min teblîx kir. Ya Rabbî ma min wezîfa xwe got. Tiştê ku te gotî min ji ummetê re got. Hûn ê leqayê Rabbê xwe werin, nebe ku hûn vegerin şaşîtî û kufrê. Hûn car din serê hevdu bipekênin û kuştinê bikin, emanet amanet wilo nekin. Bila kesên hazir, ê ku niha li vê dê hazir ez baş teqaliya jê re dibêjim, van gotinê min bi kesê ne hazir bidê zanîn. Tiştê ku li vê dirê min got, ev ê hazir bila bigihêne wayê ne hazir. Dibe ku ew ji yê hazir û sehkirî fêhmkertir û zanitir bê. Ew ê ku li vê dê hazir in, bila bigihêne wayê ne hazir. Belkî ew ê ne hazir bêhtir ji van gotinê min fêhm bikin. Bêhtir hafîza wa deqîq bibe û manê jê fêm bike. Hindik maye gelê temaşevanan. Mirovno, wê Xuda roja qiyametê pirsa min ji we bike, hûn ê çi bersivê bidin? Wê Xwedê pirsa min ji we bike, yê bê ma Resûlê min ji we re got an negot? Misilmanan gotin, Em şahid in ku te teblîga dîn kir û te wezîfa xwe pêk anî, te nesîhet û şîret Kirin, ku em ê bine şehada min bê, wela te wezîfa xwe pêk anî. Pêxember silafa Xuda lê bê, destê xwe hilda jor û bi tiliya xwe ya şehdê îşaret bal azîmane ve kir û dûvre tiliya xwe ber bi jêr bire jêr, îşaretî bi bal mislimanan ve kir û got, Ya Rabbî tu şahid ba, Ya Rabbî tu şahid ba, Ya Rabbî tu şahid be, tu jî şahid be ku vaye min wezîfa xwe kiriya. Dûvra Pêxember silafa Xweda li bê ferza hecê bi temamî eda kir û şeklê edakirinê bi pratîk bi wan da zanîn û ji ummeta xwe xatir xwest û vegeriya Medînê. Belê, bi kinîtî heca xatira xutba xatira vî hawayî bû û behsa ew kê jî kiribû. Nuqte kediya bê sere qevastê negot. Awa go ê ereb û li hemû zavê Adem in Adem jî ji axê ye. Ne ereb karê bêje bê ez ji ê ney ereb qençtir im, ne ê ne ereb karê bê ez ji ereba qençtir im. Kes bi sebeb zimanê xwe û rengê xwe û irqa xwe û nabê qenctir. Qencîtî, Inne ekremekum indallahi etqakum, Qencê we li ba Xwedê kî bêtir diriya Xwedê de bê û di çizgiya Îslamê de bê qencê we ew e. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn, Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rebbil Alemin.